Alo. Kî ye? Erê abo erê ez Xelefê Biro me. Te got çi? Nîşana dewletê? Sibe tu rast bêjî. Na na meqseda me dibe ku tu şaş bî. Spas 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 bo telefona te. Na na ji bîr nakim. Înşallah sibe di wê demê de ez ê hazir bim. Oxir be. Nîşana dewletê ji min re Bes be, bes be Çi hatî bîra wan? Çi hatî bîra wan? Piştî bi qasane dirêj ji bîrkirinê, ji xemsariyê, êşê salê dirêj, ji kul û keder, salê dirêj ji pîskirinê. Nabe ku tişt berdewam bi weke xwe. Gerek tiştê were guhertin. Helbet tiştek hatiye guhertin, hiştine û helwestê xwe biguherin û şaşitiya ku di heqê min kirine bi dehê salan nas bikin. Erê lê lê gelo gerek ez vê xelatê qebûl bikim? Piştî her tiştê ku min kirin û anî serê min, ma ne ji heqê min e ku ez lêborîneke nivîsî ya lêborîneke devekî ez bixwazim. Dema hewlên على المتهم خلف بروق بالسجن 7 سنوات بتهمة اختلاس المال العام. نعم، اختلاس المال العام. Na! Ev qebûl nabe! Ev ne edalet e! Ez bûm. Ez bûm ê ku haj malê giştî hebû. Ez bêm naskirin. Bi diziya malê giştî. Na! Ev tenê çê dibe. Gava mîzan tê qulipandin û tu mentiq namîne. Ji xeynî mentiqê zorê û pera. Belê îfada ev mesrehiya ku amade kirî îfada wê dike. Wek parçeyek ji jiyana Kurd di Rojava de li bin destê dewletek dagirker çawa li dijî, çawa êş dikişîne, xwestî suretek wisa bide û kedek dijî daye, spas dikin. Yanî di ev de di temsîlê de hem sewt hem sura hewl de bi hevdu re her tim tayê meşandin. Yanî ji Kurda re her tim tê gotin divê eqlê Kurda çavê wan nebe. Yanî tişt heta bibîne wisa bawer dike, wisa rast dibîne. Heqîqetê her tim bi çavê xwe dibîne. Derbas bibe. Mesela behsa dayika xwe dike, dibêje dayika min wiha bû, ne lazim e bêje wiha bû. Dîrekt rûlê dayik dilîzê, dîrekt mesela dayik çi gotiye, dayika xwe xîtab dike, ji xwe ê temaşevan fêm dike ku dayika wî cem e. Bê ku bêje dayika min wiha bû, dikare vêna fam bike, dikare bigihîne suretê. Û her wiha gelek tenaqulatê ji rola yekî ê din bê axaftin dikarî ku derbas bibe. Û wek dibin gavek yek ji perçê şoreşê ê herî girîng ku di zihniyetê de guhertin bide çêkirin yek jê rolê tiyatroyê. Yanî ê ku herî zêde dikare tesîr di ruhê însan de bike, di zihnê wî de bike, di fikrê wî de bike, di seqafeta wî de bide çêkirin yek jê mesreh e.